Ev otomobîla ku rehmetî Mele Mistefa Barzanî di sala 1974 de bi kar aniye Range Rover e. Ev otomobîlê ez ê niha nîşanî we bidim ev ew otomobîl e. Di wê demê de gelekî modern bûye bêguman. Ev jî heye Land Rover. Ev Land Rover jî Serok Barzanî bi kar aniye, Mesûd Barzanî. Ew jî hûn ê niha bibînin çi salê ev hatiye bi kar anîn. Di sala 1973 de ev otomobîl bi kar hatiye. Land Rover e. Bibînin di dema xwe de ev gelekî lûks bûne bêguman. Em niha li mozexaneya Barzanî ne. Em ê derbasî nava mozexaneyê bibin piştre. Arşîfeke gelekî baş ya rehmetî Barzanî di wir de hatiye parastin. Hema bêjin ji hemû dinyayê anîne li wê derê parastine. Ez yekem care têm mozexaneyê dibînim lê ev çend car in ez hatime vê derê cihekî xweş e. Gundê Barzan e, gundekî biçûk e. Îcarê em ê niha hemû bizanibin ka di wê mozexaneyê de çi hatiye parastin, çi heye. Ev tabloyeke hûn dibînin şîvekareke Kurda Rojavayê Kurdistanê xelka Kobanê çêkiriye. Navê wê Îman Husên e. Tabloyeke gelekî ciwan e. Xelk gelekî hatiye vê mozexan. Berê em tên. Ev derkean dibînî eve îbadetxanê cuda cuda nîşan de xwarê binê wêne ê cihûya ê mesîhiya û ê misilmana. Ji wirê jî laleş heye ê êzîdiya temsîl dike. Roj jî ji winî rojperesta ye, Zerduştî û wekî din. Yanî ev tems ji dema Şêx Ebdulselam Barzanî heta îro hereka Barzanî tim hewl daye Cewaziyên Kurdistanê bi aşîtiyane pêkevjiyanê biparêzin. Pirrengiya Kurdistanê bi aşîtiyane. Ew wêneyan rismê jina nîşan de azadiya jina temsîl dike. Li virê jî eve jînge ye, tabîeta Kurdistanê nîşan de temsîla parastina jîngeya Kurdistanê dike, tabîetê Kurdistanê dike. Îdî bi kurtî ku em bêjin ev hemî bi hav re Hereka Barzanî bonî pêkevjiyana aşîtiyane bo hemî cewaziyên Kurdistanê, azadiya jina, parastina jîngeyê û edaleta komelayetî bo hemî kesî ku li Kurdistanê dijîn hemî di wêneyê Mistefa Barzanî de bi cî bûye, temsîl dike. Çend gelek ciwan e. Felsefeyek baş. Em ji bo mêvanê xwe li virê dest pê dikin. Îdî serokê muzexana Holîkosta Emerîka hat ku gewretirîn muzexana Holîkostê ye û ji aliyê serokê Emerîka ve tê tayîn. Hate virê min jê re basa wê dikir. Bi gol Barzan jî ew cî heye ku kinîşe û kilîse û camî ba hev in. Nêzîkî hev in. Min wê vire virê jî şêr bû min got tu texmîn dikî? Me ji ereba re jî vê îzah kiriye. Eve wekî destpêkê introduction yanî avîdeyê ev. Eve ji Atlasa Umûmî û Tarîxa Osmanî hatiye girtin. 1912 li Îstenbolê çapxana eskerî hatiye çapkirin weka kitêba dersê seranserê Împaratoriya Osmanî hatiye xwendin. Ev xerîta hanêkê dema Xelîfeta Ebasiya nîşan dide, teqrîben 760 dest pê ke. Piştî dema piştî zayînê, 760 piştî zayînê. Vê hingê dinya zaf basît bû, li gora ol û dîna dihate tarîfkirin. Ev e misilmanê sunî ne zer, ev jî şîa elewî ne li Misrê, Fatimê, ev ê hanêkê jî ortodoks mesîhî, li virê jî katolîk mesîhî. Lê li welatê misilmana îstisnayek hebû. Tenê du netewe bi navê îro hebûn li welatê misilmana tev. Tenê du netewe, Kurdistan û Erebistan. Ev e li goriya Osmaniya ye ne li goriya min e. Çimkî yekem car e li Başûr tenê yek hereketek heye. Berê hereket heta 32 a hereketê cuda cuda hebûn. Lê vê carê yekem care tenê Barzanî siyasî eskerî serokatiya Kurda dike û wekî qehremanê netewî li Başûrê Kurdistanê Barzanî hatiye qebûlkirin di vê demê de.